Guhdar û şepînerên hêja û delal careke din bi rojekî nû her wiha bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê em bi we re ne. Bêguman xeleka me ya vê hefteyê hanê jî li gundê Xasê ye. Ji xwe niha jî em li gel dayika xwe rûniştînin ji bona bêhtir jî em nas bikin çi di jiyana xwe de derbas kiriye her wiha navê wê çi ye û ji kû derê ye. Dema te xweş bû yadê. Emşa Mihemed. Eh, ez hatim Xasiyan ha, bi mêrim. Eh, zarokêm dide Tirkînê. Wê de ji nav wan de ne. Eh, ev. Xwedê wan ji te bihêle. Ji te razî be. Ka ji min bêj rewşa te çi ye? Înşallah tu baş î. Rewşa min ba, elhamdulillah ba zarokêm sax bin wê wê biqed elhamdulillah. Me feqîrî dîtiyê, me me bexçe çêkiriyê, me pembo çêkiriyê, me neçinînê, me kul û eşyayî me kiriyê. Belê, yanê ka ji me re behsa jiyana xwe bik. Dema te van tişta giş bi hev re dikir. Ê, çawa ya? Behsa wê bik, te çawa dikir, tu kê hûn diçûn? Ez û zilamê xwe em diçûn, em feqîr bûn, em diçûn. Me ji xwe re nîz diçinî, me ji xwe re genim diçi, pûş diçi didî, me rikaj dikir, me eşêv dikir, me miçile dikir. Ji feqîrî ez û zilamê xwe tenê û zarokê me wûrik bûn. Me kul û eşyayî me ji xwe re dikir. Heta zarokê me li me gihan. Zarokê me li gihan elhemdulillah di du derketin û ê din rika dîs elhemdulillah ema bi ro bi ro em dixwe dieyişînin. Belê yanî diqede. Diqede elhemdulillah em dixwe dieyişînin. Belê. Yanî te behsa baxçe jî kir destpêka bernamej de te got hûn baxçe jî we çêdikin. Me baxçe çêkirî, me rikaj dikir, me tefrîd dikir, me eşêv dikir. Me rikaşa wî dikir, me çû behcanê xwe diçinî, me tanî malê xwe amê. Ev bû karê me ev şa bû. Belê. Te çi diçinî ji xeynî behcan? Behcan, me behcanê reş diçinî, me îstot diçinî, me kiçe behcan çike dêr bexçe de hebû me ji xwe re diçinî. Me pemgê xwe diçinî, me hiltanî. Rikaş bû, tefrîd bû, eşê bû, kiş me ji xwe re dikir. Em ji xwe. Yadê ana ekîd her yek demek wê jî hebû ne wilo? Yani dema we tişkî diçand demek wê hebû. Me çek, me pembo çinî, me pembiyê xwe tanî. Me bexçe becan da tanî, me becanê xwe radiştênî. Me xiyar çêdikirin, me xiyar zarokê xwe radikirin dixwarin. Ev bû namê çi bikin. Ana te mûneta xwe jî giş ji bexçe xwe Me giş bexçe hiltanî, xiyar me hiltanî, me becan hilte çêdikir, me dikir ava becana, me kul û eşyayî ji xwe jê çêdikir. Ê ana tune yî. Belê. Eh, tune yî. Yadê niha tu ji vî gundî bi xwe ye? Ez li ji xaskê, ji xasa Gîkan im. A mala me şilo min. Eh. Li vê dera zewicî? Ez li virka zewicim, zilamê min çûm rehmetê, zarokê min Xwedê ji te razî be. Eh. Yadê niha heyata te berî ku tu bizewicî çawa bû? Bi Xwedê heyat te tu heyat tune yî. Belê. Eh, tu heyat feqîrî feqîrî. Eh. Niha we kar nedikir di dema Ma me dikir jî va me dikir jî zarokê min hûrik bû û bav jî çû zarokê min herê ku derkê çû ez wan nabîn. Eh, em tenê. İnşallah rojek were hûn dîsa li hev bicivin. İnşallah elhamdulillah elhamdulillah vera zarokê min sax bê wê xelkê sax bin elhamdulillah ji Xwedê me feqîrî gelek dît û me hêsîrî dît me birçîbûn dît. Erê xwa me û gelek însan te'de li me jî dikirin. Te'de gelek li me kirin û heta riya îro jî Xwedê. Elhamdulillah. Yadê niha karê wekî din we ça we çi karî dikir? Ji xeynî em bêjin çandinî, ji xeynî tiştên bexçe û ev. Çandinî. Niha pezê te tune bûn, heywanê te tune. Pezê me hinek hebû, zarokê me welleh heta niha pezê me hebû, niha pezê min tune ye. Ma eçka me tune ye, tune ye. A ev welleh. Te çawa pezê xwe xwedî dikir? Bi pezê xwe me ka tanî, me êm tanî, me ji wan rê berra ber wan da, em li ber wan bûn, me wan didot, me dikir penêr. Ana her sibeh jî tu radibû çûna van. Me çûna kêfa me dihat ji kuleka ê mada me tine bikirin. Tine yê way kazê ça bikim. Ka ji me behsa penêrê xwe bike. Ana jî bûyî dema penêr. Her kes niha penêrê xwe hazir dike. Penêrê xwe ana penêrê tê kulekê xwe bidoşi û tê herdaki paqij tê penêrê xwe çêkê. Gava hat çêk bû iş bû tê penêrê xwe bînî kiş hûr bike û tê têx nav xwe û tê hilînê. Piştî iş bû tê bînî tê bikelînê. Tê bikelînê û tê sûravkayê çêk û tê ber ra ser di. Ha ev penêrê. Ew jî bi qiyasê ya çawa? Ew jî bi qiyas e. Ew jî bi qiyas e. Erê bi xwedî. Na xweşbûna wê hebû ne wextê ku te bi destê xwe gişî çêkir. Erê wele gava hebû kêfa me re tê me re çi karî ji xwe re dikî me re dikî. Ê gava. Te çiqasî ji wan re heyî? Hê kêfa min gelkî ji wan re heyî bes tune yê. Belê. İnşallah Xwedê çêkir, tu dîsa jî têkev nav van û jiyana xwe berê jî bîn bîra. Elhamdulillah, elhamdulillah. Te zarokê xwe fêrî wê kiriye? Bi Xwedê zarokê min kî yanî? Zarokê min wela kesek. Keçikê te kes neelimî. Na na keçikê min Xwedê ev tenê yî bi roj pêr çol û polayî te kaşê dikin, eşê fê dikin, kemûnê diçinê. Ew jî di ber me de û ha ev e bi Xwedê û ez jî pîrekan mezin im li mal im û Xwedê çêke. Me ez ê çi bikim? Dema berê rûniştinê te tu hevalê te wan çawa bûn ji me re qala wê. Bi Xwedê baş bûn heval ji heval ji heval baş bûn cîran ji cîran re baş bûn. Ê anha îsan nema kare her cem hev îsan qedrî wî nemayê qîmetî wî nemayê. Îsan hema li bende hev û peyva û manane û peyvayên û gagalanê e. Ha ev walla dinya nexweş bûyî ana dinya nexweş êm cem nexweş Xwedê cem li dinya ebed nexweş e erê Xwedê. Niha carna wilo tiştê berê nayê bîra te karê berê wextê xweşbûna wê. Berê gava min û zilamê xwe ji xwe re dikir xweş bû me rikaj dikir me tefrî dikir me eşêv dikir me pombo diçinî me darik danî me tenûr çêdikirê me nan lê dixist ê ka dinya. Behsa nanê xwe bike. Min e. Nanê te çawa bû xweş bû? Xwedê nanê me xweş bû. Çi ana xwe bera hertimek nan baya me nan lê dixist. Ê ana em nema têr nan dixwin. Belê. Ê ne wer rêyê. Hîn tenûra te heye yan na? Xwedê tenûra me jî heye elhamdulillah bes genim tune yê. Genim tune yê. Kêmaniyê wê heye. Erê walla elhamdulillah erê walla. Ka ji me be te çawa nanê xwe lê dixist? Û Xwedê yadê em dihatin ji pembiyê xwe dihatê me yê hevîr bikira. Em dihatin kar marê xwe yê malê dikir. Me hevîr dikir hevîrê me hilta nanê xwe lê dixist. Berî zarokên bihatana ji pembiyê xwe. Erê bi Xwedê elhamdulillah baş baş. Tevî niha te gelek kar kiriye. Walla min kiriye û min kiriye walla anha çoganê em dêşin çogê min dêşin. Erê bi Xwedê. Te çawa tensîq dixist nav xwedîkirina zarokê xwe û karê xwe? Bi Quran yadê hema ne ti hal bû. Ez ê wa bireviya me ez ê wa bireviya me. Elhamdulillah ji Xwedê re. Ma zarokê te pir bûn wê dema he? Xwedê zarokê şeş zarokê mî nêrîn û çar keçin. Keçikek çû rehmetê. Ê te jî be. Û bi Xwedê elhamdulillah êdin kiş sax in û li mal in. Xwedê wan ji te bihêle. Xwedê ji te razî be. Ha bavê wan jî çûye û em rûniştêne û Xwedê Teala me dieyşîne. Wê Xwedê çêke. Va roj her diri xweştir dibin, tiştê neh dadikevin. Elhamdulillah, elhamdulillah. Wê Xwedê çêke, wê Xwedê Teala jî çikek xeyrê li me veke înşallah. Erê wallah. Nedê te terzî, dirûtin û ev nekirî? Na bi Xwedê min vaya nekirî qîzim. Tetrîz. Na, na, na. Tedî berê tim qala livînê xwe dikin, tiştê wilo çêdikirin wê xweşikbûna livînê xwe çêdikin. Erê, erê, em pem. Erê, erê xebera te yê, me livînê xwe dişiş, me paqij dikir, me deribandin. A ev ma. Ji bo xatirê xwe çi min kes henekê xwe mere nekiraye. A ev welleh ka. Hîna tê li vîna ana tune. E berê heyê. Hîna wek xwe ye. E wek xwe ye elhamdulillah. Ya dê çima berê ev yeka hanê çêdikirin tim hez dikirin. Ji li vînê xwe. E ew tiştê diçandin ji xwe re dikirin li vîn û çêdikirin. E kêfa mere ji li vînê mer dihat û ji bo xelk henekê xwe mere nekin nebê wele mala wan tune yê xelkê henekê xwe mala wan. Ê kêfa mere ji li vînê mere re dihatin mala mere re dihatin. Belê. Xebere. Ekîd mêvanê te jî dihatin. Elhamdulillah heta riya îro jî. Elhamdulillah heta riya îro jî bavê wan çi hundirê me vala nebûye. Elhamdulillah ji Xwedê re. Û bav sax bû jî bi ropê di hundirê me tije ye. Elhamdulillah ji Xwedê ba zarokên min sax bin. Xwedê wan ji te bihêl Rabbî. Înşallah tu wan bivîne di cihekê xweşiyê tim û dayî. Elhamdulillah ya Rabbî. Yadê ka cajmer bêj dema got tu keçik bû meselen wekî şîret te çi ji dê û bavê xwe digirt? Ê bi Xwedê yadê şîret me dikin digot baş bin, baqil bin. Bira tim yanî tişt kesek henekê xwe bi we neke. Xebera wan be destê bavê xwe û cayê xwe di me ne kes henekê xwe bi me re bike. Kêfa xelkê li me bê. Elhamdulillah ji Xwedê re eniya me ji ber bav û birê me fireyî. Erê wela elhamdulillah ji Xwedê re. Caniha biçikî te kevin jiyana te û ya bo de. Te dî yanî doxtê insan Yani keçik be û ji niv de derbasî malbatekî nih bibe ile heyata insan tê guhertin ne wilo? Jiyana te jî ekîd hat guhertin. Ê te çawa dî? Te gundê xwe xweş dî yan vê de te çawa dî? Xwedê gundê min heta ez hatim virka jî ne tihal bû dengê min tê te. Piştî zarokê min gihan û ez derketim elhemdulillah hebkî baş bûm. Zarokê min karê xwe kirin, emelê xwe kirin ez ji bin destê xelkê derketim elhemdulillah baş bû baş bû. Belê niha ev deqê ser wecihê te jî bala min kişand. Çi mersela ev deqa nayê? Bi Xwedê wê çaxê ya dê ev deqa na ez ca xwe nedimam. Ez ca xwe nedimam. Îca malka cîranê me xwe paxilka xwe derbas kir. Em ketin qebedê xelkê. Qebedê cîranê me. Em ji ca min re nedima, ji dayika ca xwe nedima. Û îca me paxilka xwe derbas kir û em ji wan re ma. Îca kes çek min cam û bavê min çek li me nedikirin. Malikê çek li me dikirin. Belê. A a evê. Yadê ve ji bo çi wilo wê dema hanê wa kirin? Ê xwedê yadê. Yani rastî ez cara ewil vê tiştî hanê Erê dibihîstim. xwedê a evê borê mer çêbûyî. Belê. Yani ha ana kêfxweşiya te jî heyne eno tu di malbata bi hev re nas dike û ev. Erê elhemdulillah em kişî nas dikin zarokê me malê me malbatê me elhemdulillah em baş in baş in elhemdulillah. Îca jiyana te anka çawa ye? Heyata te li vê dera li vî gundî cîranê te çilon in? Xwedê cîranê me ji me re baş in cîranê me elhemdulillah em xwe ha wek biranê. Belê. Erê bi Xwedê yanî sankî tu di nesax dikevê ya tiştek bi gelek ez aciz dibim. A bes elhamdulillah aniha baş im her kiş em cîranê we xwe ha wek biran in. Niha dema hûn rûdinên herî bêtir hûn behsa çi dikin? Em behsa çi dikin a feqîriyê dikin a me kir û nekir a çogê me dêşin canê me dêşi a em evî havî dikin. Xwedê hem navên xelkê Bes ev zaniba can manê me dêşim feqîrî zarokê me wanê feqîrî zarokê me derketin me zarokê xwe nedîtin a ev a ev wallah. Wedê niha zarokê zarokê te li vê de di malê de ter henin. Elhemdulillah ji Xwedê zarokê min ê lawkê min mezin keçika min mezin çûye rehmetê. Lawkê min ê ser serî ve malay heval cem min bûka min ev e. Elhemdulillah zarokî cem min in. Yani çima gotinek tim dibêje ez bi erebî xweş nizanim bes wataya bi kurdî ino zarokê zarokê wan şêrîntir e. Şêrîntir e. Çima? Ji bavê xwe şêrîntir in. Çima ev tişta hanê tim wilo dibêjin û rast e ev tişta? Berê wala rast e. Zarokê wan ji wan şêrîntir in. Ana lay te aciz nabin. Na aciz nabin. Ez çav zarokê ku wan dikevim yanî orta min û Xwedê Teala bi hustekê din. Belê. Kêfa min zarokê wan re tê. Ana rojeke ku tu wan nebînî wê halê te çi hal be? Ma çi hal e? Ez wan nebînim bînam teng dibe weke ez yanî wek min tişkê xwe winda kiriye. Belê. Ana yekî mîl Tirkiyê yekî mîl Tirkiyê. Yek di her du ê mezin na ê biçûk na ê ortê. Ge ez pê naştexilm du roj ez pê neştexilm bîna min teng dibe. Belê. Ev li dê yo. Bîna min gelkî pêr teng layî wî ha ne lawê ê mezin jî. Ê wî lawkî wî. Ez pêr neştexilm min neştexil bîna min teng dibe. Anka layê te ya layê layê te? Layê layê min. Erê wele. Layê te çawa? Layê min jî elhemdulillah baş in zarokê min baş in elhemdulillah. Erê wele baş in. Şola ana bes bernamcê me jî dakeve ew jî te bivînin. Ez sed sedî bawer im wê kêfxweş bim. Înşallah înşallah Xwedê Teala pişta wan bî û kalkol pişta wan bî. Elhamdulillah ji Xwedê bera sax bên çavê min ji alî wan zuha bi elhamdulillah yekî şey biqede. Wê biqede Xwedê çêke û tim û dayim jî tiştên xweş li pêşiya me re tê. Elhamdulillah elhamdulillah ya Rabbî. Xwedê me re bawer be ku tişkî xweş çê bibe tê. Bes Xwedê tim û dayim jî me re ne bawer be û bêje çima ev tişt çênebû ev Yani rastî jî çêna. Berê berê wele xebera te ye. Gedê ka ca şîretê te ji bona me çi ye? Şîrete elhamdulillah ka şîretê çi zê çê bêjin çi yanî. Hema tu çi bêjî zê ji te qebûl bibe. Berka ca me hema mere me mere baş bê kes henekê xwe mere nekê. Belê. Kesa qala mere neke elhamdulillah bes ev ma em ê mere çi bêjin. Belê. Sax be gotinek te din jî tu bixwaz bêj kerem be silavê te ji zarokê te re ji hin kar in. Bi Xwedê silavê me ji zarokê me bera zarokê xwe ez bibînî bera bi silamet çavê min ji alî wan ziha bî. Çavê min ji alî zarokê min ziha bî û elhamdulillah ji Xwedê re ev e. İnşallah Xwedê li gorî dilê te jî bi te de û xweşbûna jiyanê jî bi te de wek xweşbûna kenê te xweşbûna rûyê te jî. Bi te de Xwedê Teala we bistirîn inşallah ya ahlen û sahlen ji wir heta vêr. Dayikên hêja û delal ji xwe xeleka me ya vê heftiya henê jî li gel dayika me li gundê Xasê bi dawî dibe. Em hêvîdar in wek kêliyên xweş li gel me qedan dibe. Niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.